Dema xişma roniya gelawêjê li asîmanê welatê min peqî, rûreşiya hemû xwedayên pêxwas di qabana mirovahiyê de hejiya. Wê kêliyê zirava sultanên pûşt tevî benê wan qetiya çirûskên roniyê rûyê tarîtiyê diniqişandin, zingezinga mizgînê belav dikirin. Ziman çi ye? Deng in, hest in, reng in. Li ser tarên wan ev nav kolandîne wekî şiqîniya birûskan kela tavan hişyariya xwezayê nîşan didin. Wekî robarekî werîsî qayîm bi erdê ve dixuşî wê rojê Tu watedar bûyî û em bûne dergevanê hebûna te. Ev çiya bêziman in law. Ev çiya bêziman in lo. Hemû kêliyan deng didin û ahengên zelûl dilorînin. Geh lorîna dengê dayikan geh jî Şabaşa şahiyan dixin nav lêvên xwe, newalên wan mîna şûpên nehpûrikan sor in sor. Hemû deng wekî dergûşekî şemzeh bê tebat di hembêza te de dilîzin. Ser berjêr bi aramî xwe berdidin. Nav xuşîniya çemên te, te hemû reng xistine hinava xwe. Sîmaya hebûna xwe jê afirandiye. Ev çiya mîna xwedayên xwe ne, ji dostan re dost û ji dijminan re neyar in. Ew çêlikên xwe dixwin keko wê çawa bibin sêlgirin te ji Sikenderê du qulûç Holokoyê piştxûz ji Têmûrleng re nebûn yar ne jî ji Umerê xwînxwar re. Serê wan bê mij û moran nabe. Rêya wan jî bê vegere law. Ev çiya neviyên Zagros paytexta xwedawendan in. Parastîgeha me ne. Mînak Laleş e, Zerdeşt Sembol e. Li van çiya roj zarokekî şîrmij e. Bi xuroşî zû ji xwe şiyar dibe û tarîtî pîrejineke rûqermiçî û westiyayî ye. Bi dilsarî quncika xwe ya reş mîna Kerasê şînê li ser bedena xwe dipêçê, çavên zarokekî savan e, stêrkin geş e, berqûnek her kêlî bi te re dikenin. Ez rojhilatî me, rûpela dawiyê ji deftera min pêxemberan di şeva Leylet el-Qedrê de dizîn. Pênûsa min şikandin. Şûrên xwe yên kevnar dane dest min. Rojhilat im, rojhilatî me, hemû dîroka min li ser eniya min e, wekî rûpela qedera min ziman jê re pênûs e. Ez rojhilatî me, rûyê min defter e û ziman pênûs e, hemû rûmeta min hat sûtin. Ez bê pirtûk im lewma tenê xwedan viya nekim. Rojhilatî me ango bi hilata rojê re vejîm. Xudayan ez ji deftera dîrokê avêtim, lewma bê pirtûk im. Sîmayên rûyê min wekî navên rojê bûyeran vedibêjin. Dema em ji şimendefera ziman ketin, kahniyên merezê li me der bûn, em sêwî diya me winda û bavên me pir bûn. Wêran bû wêran, zikreşiyê wekî beratan em li hev parve dikirin. Dema em ketin, em bûn gelekî Hişwestiyayî pêxwas li pey xwedayên zalim ketin, dêwin hevserî li welatê me cirîd dilîstin, şerbeta ramanên tirsê di mizgeftan û dema ranavîşan de li şûna ava zemzemê belav dikirin. Yêzdanên me dikuştin, xwedayên xwe wekî bazekî hildifirandin, taqê heftan cê ra kiribûn lîs, li bilindiyê vediniştin. Bûbûn çavdêrê xewn û qedera me, em bûbûn pepûk, helbestên werzên salê danin rojê bi banga mele ra me dixwand kes ji miriyan natirse. Me fatiha xwe bi pesnên wan dida û zindiyên xwe tawanbar dikirin. Mirî sar in, wekî ku mirin sar e. Ew stêrkên asîmanê dîrokê ne, zindî sembol in, mîna xezîneyên veşartî, pîroz in, bi wate ne. Wekî tîrêjin roja hilnehatî veşartiye heybeta wan di pêtagên kêliya serdemê de. Li vî welatî tîtal bûbûn zagon, ew lekeyeke û bi vejîna xwezayê re bi min ve hatiye zeliqandin, lewma ez îro bûme şivanê stêrkan û hijmarên wan mîna rojên temenê xwe dijenim. Werin li welatê çiya tenê ez û ew, em û hûn in. Werin li vî welatî ji zarokên mîna min wêrekiyê û ji egîtan û ji êgîtên mîna xwe tirsê bipirsin. Ev çiya spîrêz in. Ew merqed in merqed, sond bi wan tên xwarin, peyman bi wan tên girêdan. Êdî zindî bûn mîna zarokekî kûsten qetandî, şan û şeref girtin wekî min û we, ew jî bûne xwedan navek. Hew êdî li vî warî bi biskin Yaran devê birînên evîndaran tên dirûn û bi hêsrên wan tên afsûmkirin. Wexma xewa mirinê konê xwe pêçand wekî koçerekî warhêl stûnên xwe hildike, nan û xwêya wan li çûngan e, bêxatir çavên xwe dineqûnin. Ji rêçirdê dilşêr fêrî vê edetê bûn, ji xwe re kirin kîlîta namûsê, Hey dost, dost, bêbext dost. Dema xişma rûmiya gela wêjê li asîmanê welatê me peqî, çiya deng vedan, govenda wêrekiyê li ber dahûla dîlan, Hate gerandin raza meraqê di keştiya evînê de li ser asûyekî rûnak bêyî li derbendan raweste sînor qetandin, qêrînên çavên me banga jana jiyanê nîşan didan. Îdî. Li welatê me roj şiyar bûn, bi wate dibirşirin. Rengê avê, dengê agir, çavên yaran bûne kêla xizîneyên veşartî. Her sê quntazên serê rûmeta me ne. Zindiyên me bêtirs wêneya xwe tê de dibînin, miriyên me jî bikevirin. Ber gorê eynika qederê şikandin, bangî firîşteyê mirinê dikin. Ey birêz firîşte, bes pirsên xwe dubare bike. Hew êdî bazirganên rastiyê dikanin ramanên azadiyê. Li bazarên te bifiroşin, berhema dara dîrokê ne em, kok, kûr û reh dirêj in, li ber wêrakiya sedsalê me hişên xwe pijandin. 99 nav li me kirin, ker, kûr, lal, em her man çiyayî, bi rengên çiyayî, bi dengên çiyayî, bi hestên çiyayî, em zarokên çiyan in keko. Êdî dinya di dilê me hilnayê, wana gerdûn me di dibistana dîrokê de xwend lewma zimanê me ev qas tazî û zingezinga dengê me jî niqrûsk in hebûna me dikutin wekî bayekî lezûk bi pêlên xwe yên mîna tiliyan. Nermûjankî hişên zarokekî sava mis didin û berê xwe dide çar kenaran.